Em gerandin ku dereng hatin. Sağ olun, sağ olun. Ya ewilî binê erdê ya rojvan dîs binê erdê de ya sî na a ewilî ser cadê dizî bere a dutiya dikeve binê erdê a sisiya da dîs ser cadê. Sê berê de adresê berê ew dike ê nû ew nekene bikar nahîne. Kek Eladîn hûn nas dikin Eladîn Aras cîgirê Serokê Berê siyaset. Kek Celal Yıldız ew jî Enqerê dimîne gelem me tecrübe dimîne. Kek Sefer Cihan ew jî ew jî endamê Partiya Meclisê ye û Serokê Şaxa Enqerê ye. Ji bo pêşbazîya wê spas dikim. Kurdî zor. Belê Kurdê Enqerê mala wê. Kurdî zane lê ne wek me. Kurdiya wan daha baş e. Urfa'dan geliyor. Ya me dixwestin bi vê wesîleyê em hem we ziyaret bikin zêde nebûye hem jî süreç behs bikin her kes dibêje pêvajo pêvajo me got bela ji we jî pirs kirine pêvajo çi ye çi nîne belkî belkî hûn Ew ê li hember tavana em ê mijarên memleketê çi mijara be em ê tev em ê ser nîqaş bikin lê bi zimanê kurdî em yek kelîmeyekî tirkî tev nekin. Ji Partiya Sosyalîstê Kurdistan heyetekî hat serdana me. Em ji wan re dibin û bi xêr hatin. Îro di rojeva Tirkiyê de wek hûn dizanin ev pêvajoya ku serî de Tirkiye bê teror bi nav kirin îro jî hat astekî wisa ku di meclîsê de komîsyonek hat avakirin. Jê re gotin piştgiriya yan hevgirtina millî, biratî û demokrasî komîsyoneke biya wê. Hem ser vê mijarê hem li ser hendek mijarê dî danûstandinê me çêbû me fikrê xwe anî ziman. Li ser vê yekê em mutabiq man înşallah danûstandinê me ziyaretê me çûn hatinê me wê berdewam be. Ji bo xweşiya milet, ji bo berjewendiyê milet çi fedakarî hebe em hazir em ê bikin bawer dikin heyeta birêz ew jî di heman fikrî de ne. Ji ber ku mêvan in ez dixwazim mîkrofon radestî Kek Bayram bikim bira kerem bikin. Ez jî spasiya xwe pêşkêşê rêzdar Kek Zekeriya û hevalê wî Serokatiya Hudaparê dikim ji bo pêşwaziya wan. Piştê geşedanên Rojhilata Navîn û Tirkiyê nuha li Tirkiyê pêvajoyek di rê ve çiçe. Rayedarên Tirkiyê vê pêvajoyê wek bêçekirina PKK îzah dikin, pênase dikin û her wisa komîsyonek jî çêbûye ji bo ku PKK çekê xwe berde û vegere welat. Lê baweriya me ew e ku tevî ku ev gavekê pir girîng be jî çekberdana PKK û dawî anîna şer û pevçûnê. Lê mesela Kurd safîkirina wî ya adîl û wekhevî hîn natiye rojevê. Lazim e ev hewldanên bo çekberdana PKK bi perspektîf û nêrînekê safîkirina mesela Kurd li ser esasê aştiyane û wekheviyê birêve biçe. Temam bila em nuha zorê û giranî bidin ser çekberdanê lê divê em ji bîr nekin ku çek û PKK encamek bûn, esas mesele mesela Kurd ne safîkirina wî bûn ku ev sal e zirarek mezin da Kurdan û Tirkan. Em hêvî dikin ku emî partiyên Tirkiyê yên Kurd, yên Tirk, yê parlamento, yên derên parlamentoyê di vê qonaxê de. Di nava diyalogê de bin heta bikaribin helwestê xwe nêzîkê hev bikin da ku van meseleyên giran û meseleyên dîrokî bên safîkirin. Em di vê meseleyê de hêvîdar in û em nêrînên biraderên Hudaparê jî pir pozîtîf û xweşbîn dibînin. Em hêvî dikin ku ev diyaloga me wê berdewam be da ku em bikaribin zêdetir piştgiriya vê pêvajoyê û çareseriya pirsa Kurd bikin. Spas dikim dubare.